DAIŞ'ê li Sûriyê mirov û dîroka mirovahiyê dabû ber xwe ku di encama wî şerî de zêdetir ji 200 cihên dîrokî ziyan dîtin û derdora 4000 perçeyên dîrokî ji bakurê Sûriyê hatin dizîn. Her çende DAIŞ negihişt girê Orkêş yê ku dikeve rojhilatî bajarê Amûdê, lê ji ber heman şerî şanda Emrîkî ya ku li vî girî karê lêgerînê li perçeyên dîrokî dikir, êdî nema kar dike û vegeriya welatê xwe. Yek ji gundiyên Girê Mozan ku bi şanda Emrîkî re kar dikir û heya niha peywendiya wî bi wan re heye, dibêje, Hemahengiyeke tam di navbera wan û hikûmeta Sûriyê de ji bo parastina devera wan hebû. Yanî wek tiştên muhim bana, mesela wek şêr di sûrê timsalê şêra bana, ew tifikê baş bana, ew ceratê baş bana, yanî lazim bibrana mithefa Dêr Zorê. Dibirin mithefa Dêr Zorê. Ebaya te jî dibirin wir. Ji bo vegerandina parçeyên ku hatin dizîn di krîza Sûriyê de pêwîstî bi yasa û Interpola navdewletî heye û ji ber nebûna îtîrafa siyasî bi Rojavayê Kurdistanê rêveberiya xweser nikare bi vî karî rabe. Lê rêveberê şiwênwarên Rojavayê Kurdistanê dibêje ku ew hewla parastina yê mayî didin. Mithef heger wek mithef gelek şirûtin û şirûtin wê hene yê bîî û yê eserî ku em nikaribin belkî em bimewilîn ji ber mithefa Hesekê heye di wê demê de dor 600 milyonî kelifî yanî 600 milyonî ser hikûmeta Sûrî kelifî ji xwe ana bûye wek nuqtakê eskerî de rejîm tê de yê. Ew yanî wê gelekî bikelif yanî madiyen gelekî. Niha yanî em hewl didin ge em nikaribin em em mithefekê çêkin yanî bi rastî ji ber ew teklîfa madî ya gelekî zexm. Ge em nikaribin çêkin em tenê depokê çêkin em karibin van malên şandeya bînin yê ku li bakurê Sûrî em dikaribin heta gelek tişt meselen tên girtin ser destê ev DAIŞ yanî bîkûn yek ji Reqa hatiye ew ji Baxoz hatiye ew ji filan derê hatiye tiştin de ji destê wana meselen ewana perçene bên girtin Heger dîrokî be. Di girê Mozan de koşka Hûriyan heye ku niha tenê 30 ji sedê wê koşkê hatiye xuyakirin û şarezayên şiwênwaran jî pêşbinî dikin ku ev tenê 5 ji sedî yê samanên şaristaniya Orkêş be û pêwîstî bi vegera şandên biyanî heye heya ku yê din bêne eşkerekirin çingî şiyanên xelkê deverê têrê nake. Vîvyen Fettah, Rûdaw. Girê Mozan li rojhilatî Amûdê.